Pirsgirêka penaberan li Tirkiye û li Ewropa roj bi roj zêde dibe. Taybetî penaberên Sûriye, Tirkiye wek bingehek bo gihiştina Ewropayê kar tînin. Daxwaza dewletên Yekîtiya Ewropa ji Tirkiye ew e ku van penaberan li Tirkiye cih bike û rêya wan bigire bo çûna Ewropa. Tirkiye ji alîkariya Yekîtiya Ewropa dixwaze bo pêwistên va penaberan bînin cih û Yekîtiya Ewropa ji nêzî 3 milyar dolar bo alîkariya va penaberan daye Tirkiye. Wênerê Yekîtiya Ewropa bo karoberên derve Federica Mogherini bo muzakereyên derbara penaberan hind hevdîtin bi desthilatdarên Tirkiye re pêk anî. Gelek pirsên giring hene ku pêdiviyê bi hev re bi awayekî rêk û pêk têr li ser kar bikeyin. Ji wan pirsên herêmî ku renge ji hemiya metirsîdartir û aloztir bin. Nûke em kar li ser pirsa ji hemiya aloztir dikeyin li cîhanê ku ew jî pirsa Sûriya ye. Em li ser astê navneteweyî bizavê dikeyin danûstandinên navxwe yê di aliyên Sûrî heta dawiya vê mehê dest pê bikeyin û gelek giring e prosa veguhastinê û pirsa alîkariyên mirovanî pêk ve pêş ve biçin û bête misogerkirin ku rewşa xelkê Sûriya baştir lê bêt û bo hindê jî alîkariyên mirovanî ku Yekîtiya Ewropî diket digel avakirina bawerê giring in bo piştrastkirina vê prosê û parastina jiyana hejmareka pitir ya xelkê Sûriya. Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu jî bi desthilatdarên Yekîtiya Ewropa re hatin ba hev û piştî hevdîtinan pirsên rojnamevanan bersivand. We don't take it personal. Me ew ne bi awayekî kesayetî stendiye. Tiştek tune ye em bi Tirkiye re bikin. Ew pirsgirêkeke bi hundirê Yekîtiya Ewropa ve girêdayî ye. Lê dixwazim bînim bîra te ku çi derengî di şandina pera de ji kampê penabera re bê kirin, ew ê bandorekê li jiyana rojane ya penaberan bike, bi taybetî ya perwerdehî û saxlemiyê. Piraniya penaberan li Tirkiye li bajarê Gaziantepê cih bîne. Komîsyonerê Ewropî yê Alîkariyên Mirove Christos Stylianides bo dîtina rewşa penaberan serdanek li Gaziantepê kir û çend hevdîtin bi penaberan re pêk anî. I'm here in Gaziantep for a second time. Ji bo cara duwan ez li Gaziantepê me. Dema di vegerê de ez ê li Yekêtiya Ewropa û welatên maziwan piştevaniya ji bo penaberan bixwazim. Helbet ji bo xelk û hikûmeta Tirkî jî. Wek tê zanîn alîkariyên mirovayetî yên Yekêtiya Ewropa di warê saxlemî, derman û perwerdê de ne di demên taybet de ji bo penaberan. Alîkariya mamostayên penaberên Sûriya dê bê xwestin. Bi vê rê perwerdeya zarokan bi zimanê wan dê bê kirin. Ku gelek giring e, her wiha vê jî giringiyekî mezin heye ji bo paşeroja zarokan. Pirsgirêka penaberan pirsgirêkê herî mezin di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de ye. Ewropa dixwaze va penaberan li Tirkiye bigire. Lê belê Tirkiye jî daxwaza alikariyê dike û dibêje divê Yekîtiya Ewropa alîkariya xwe xurttir bike. Mistefa Acar, Dengê Amerîka.